Silav roj başê var baş hevalno hêvî derim herkes baş e îro yekşemye nehê me heye ez bar dikim erê nehê me heye ji we re şevekê xweş dixwazim îro ez û hevalê min Ronî Ruha em ê bi we re bin ez hema bigirim jor Ronî Ruha merheba bi xêratî Merhaba serçavê min silav û rêz hem ji bo te hem ji bo kesê wê li me guhdar bike. gelek spas Ehmed El Şara serokê demkiyê Sûriyê çû Amerîkayê li ser vexwandina Donald Trump em ê behsa vê meselê bikin. Lê pêşî em vegerin Bakurê Kurdistanê paytexta me Amedê li wê derê bûyerê hinek balkêş qewmî ecêb bû jî ka em bi hev re godar bikin temaşe bikin paşê em hinek ser şîrovekin paşê em derbasê Rojavayê Kurdistanê bibin çi ji me dixwazin halê Kurda wê çawa be falan em ê bidomînin niha ev çi dîmene hevan da ez deng venakim ji ber ku müzik tê de ye heqî me tune müzîkê derxin yani em wisa bikin jî baştir e ev lîstikvanên Amedsporê ne tiştek ku di destê xwe de digerînin dibêjin Mustafa Kemal Atatürk serokê mezin û bilind û ser her kesî ra em jê ra rêz û hurmetê digirin dew ev e ji ber ku Amedspor Kurd e Diyarbekir e Amedê kes yani Kurd mane nadin van dîmena îja ji bo ku em aha cardin ewsa Ulu Önder Mustafa ev sernavê Atatürk e hevalê me yê Rojhilatê Kurdistanê derveyê Bakurê Kurdistanê ji bo zanibin yani hûn ha pesnê Atatürk bidin ha we pesnê Saddam Hüseyin da ye feq nake yani ji bo başûr Saddam Hüseyin çi ye Atatürk jî ji bo Kurdê me Bakur ew e lê wextê ku radikin pankarta wî dibe mesele Ronî Ruha em te godar kin tu çi dibêjî agahî hene li berdestê te Belê ez werim agaya û muzîka li paş da lê dikeve agahî berdestên hene. Vê navberê de ez bi rêveberiya Amedsporê ketim têkiliyê û agahî dan min yani çi ye çi mesele ye zêvê bibêjim. Ama berê ez vê bibêjim ev muzîka di paş da lê dikeve malan bar kir. Ew strana şivanperwer îro di hesabê xwe Xê da akademisyena Kurd Gulistan Arkin jî balkişandibû ser. Yani ev muzîka li paş da lê dikeve jî muzîkeke dûr û dirêj dîroka xwe heye. Aslında bingeha wê diyên ew qirkirinên Dêrsimê malan bar kir. Ev hinekî balkêş e yani di bin nivêsiya muzîkê da dibêje ev pankart rabite ev jî hinekî balkêş e canê mirov diêşîne. Welhasıl min jî li ser Xê yani weke dibêje hinekî bertek nîşan dabû yani çi ye çi mesele ye va mesela pêşengê mezin nizanim Atatürk ji rêveberiya Amedsporê min re ketin têkiliyê hinek kes û agahî da min lê belê ez nav nikanim bidim ji ber ku wan wisa ji me xwestiye weke rojnamevanekî jî hewceye mirov etîk bişopîne. Ev mesele yani tiştekî li Amedê weke te jî destpêkê got li Amedê tiştekî wisa çêbûye canê her Kurdî diêşîne. Ama ez dibe qey Amedspor jî pir rêveberên wê jî nikanin pir li ser daxuyaniyekê bidin çunkî wexta daxuyaniyekek ne baş bide ew jî mesele ye û daxuyaniyekek baş bide jî mesele ye. Hinekî ji bo wan jî xeterî li wê derê heye ama mesele ne di şexsê Amedsporê de ye ya ji federasyonê wekeke tiştekî mecbûrî hemî vê hefte yani ji bo ke te dî dehê mijdarê mirina Atatürk ya hemî ev weke mecbûrî yani Federasyona Tirkiye ya futbolê ji her klûbê re şandiye maçên vê hefta wexta maçên vê hefta hewceyê ev pankart ra. Lewra ev tiştekî yani ev daxuyanî wan jî da min kesê bi min re ketin têkiliyê got heyran ev ne tiştekî bi xwesteka me çêbûye em mecbûrin. Ji Futbol Federasyonê ev ji me re hatiye ne ji me re yani ji taximên vê hefta kê bilîze
تواهیا ترکیه به پانکارتی درکتن و اف جی ام مجبورن فدراسیونی افشاندیانا ام وی پیک نینه وی چاقاتک معنا که امی جزا که مزن بخور آن دبه ام توج لیگیج بی آبیتن وان حاصل ev tiştek ne bi biryara me bûye û ne bi destê me ye ji ber em jî di vê pergala Federasyona Futbola ya Tirkiye danin ev jî tiştekî mecbûrî ye her taximê vî hefta derketine sahayê mecbûrî ev pankart rakirinin ne bi me hatiye şêwirandin û ne em kanin vê bisekirînin û ne ev bi xwesteka me û divê bi gotina me pêk hatiye ev weke fermannama جهلا فوتبول فدراسيون فوتبولي يا تركي جي حمان تيما راضية والحاصل دبي Prosedür, قريدا tamam. فرمو Prosedüreki fermiye herkes mecbure pek bine eğer tu pek neyni tu nikari siberoji tevli maçan bebi seretet keve belay falan bevan eri. Vaki askeriya me والحاصل kurdarlı Türkiye. Vaki askeriya me kurdarlı والحاصل هذه تشتكي مجبورية ونكد بن بخستك وان بيكاتية حمين تاخمين تيمين فوتبولية دركتن صاحي في حفتي جبوي دهي مجداري مرنا آتا ترك هر كسي افان قاك راكرنن وكتي جبوت بروسيدور كفرمية جهلا فدراسيون فوتبولي يا تركي وكأمر ناماكي هذه شامل Şaredarên me ê Bakurê Kurdistanê jî mecbûrin posterê Atatürk li pişt xwe daliqînin. Şaredarekî me zemanekî me jê pirsî bû ya û çawa hûn dikarin her sibe biçin pêşî silav bidin Atatürk û sarûnên karê xwe bikin. Ê dibe cana ji bo me baştir e. Şaredarek ez navê nebêjim. Dibe serê sibê her cara ku em çû wextê me poster dê me tûya rûyî dikir hemû sarû diniştin. Dibe bi xêra bûyî posterê em cardin meselê xwe derdê xwe danî bîra xwe. Ji ber ku ما şerm û مست kerem ke. لا وطنا خلق قضية لازم Na na كده yani سوبر ez behsa salên تمام يعني sunûrî ev prosedürekî mecbûrî û fermî ye li vê derê gazin mirov nikan ji Amed Sporê bike ji ber taximekî Federasyona Dewletê ye. Ha tiştê navpê ve em gazin ji Amed Sporê bikin heyra bira Amed Spor yanî rêveberê wên bira ji vê agadar be Amed Spor nebe hespa trova nekeve nav Kurda nebe pêşengî asîmilasyonê û helandinê. Ev girîng e. Navbarê li ser milli rêveberên Amed Sporê çawa nehêle Amed Spor bibe pêşeng an bibe gemiya an kiştiya asimilasyonê li Bakurê Kurdistanê a ziman yani zimanê Tirkî û her wiha tiştê din. Ez dibêjim qey tiştê girîng ev e. Hinek tişt henin mecbûrî ye. Wexta tu îro di futbol Federasyona Futbol Girêdayî Federasyona Futbolê ya Tirkiye be hinek tiştekî tu mecbûrî pêk bîne. Ama tiştê ne mecbûrî çi ye? Gerek rê nedin Amed Spor bibe pêşengê asimilasyonê li Bakurê Kurdistanê. Ez dibêjim qey barê dîrokî dikeve ser milên rêveberên Amed Sporê ev e. baş e. Gelek spas dikim. Ez jî derbarê vê mijarê de hema du gotina bibêjim paşê em derbasê meseleyê din bibin. Niha ez ji ber du sebeban Atatürk rast nabînim ku li Bakurê Kurdistanê hebe. Yek di dîrokê de tişta ku aniye serê Dêrsimê bi îmza wî çêbûye. Komkujiyên ku li Kurdistanê çêbûne bi îmza Atatürk çêbûye. Ya din jî Atatürk weke sembol hate bikaranîn di dema şerê li hember Kurdan de. Li her mektebê Kurdan posterê Atatürk daîma hebû li dibistanan ew bû sembolekî asîmilasyonê. Belkî duwê derê de sûçîwîtinê heye ew meselekê dine lê posterê wî hat bikaranîn. Sembol e. Em vê sembolê red dikin weke millet. Yek jî îmza wî heye dibinê Komkujiya Dêrsimê de serî de û ê din de jî. Wekî din em weke millet ji serokên milletan re rêz û hirmet digirin, ala wan, bayreqa wan, her tiştê wan re em rêz û hirmetê digirin ê hemî milleta re. Lê wextê ku dewleta Tirkiye ala xwe bike sembola êrişên li ser Kurdan, dewleta Tirkiye wextê ala xwe bike sembola asîmilasyona Kurdan, em wê sembolê red dikin. Em ala Tirkiye red nakin. Em sembolê red dikin. Tiştek ku di me de biye sebebê birînên derûnî em wana red dikin. Ji ber vê yekê ê min
şahsen hürmeta min ji Mustafa Kemal Atatürk re tüneye çêna bejî hürmeta min ji ala Tirkiye re dikare çêbibe bi şertê ku dewleta Tirkiye ji ber ku sûçê alê tune ve alê weke sembola komkujiyê pêk bikar neyne sembola asimilasyonê hûn zanin di dema îşkenceya li zindanên xwe de jî yê li ser xortên Kurda ala Tirkiye mecbûr dikir ku însan biçin maç bikin em otomatikmen red dikin wê sembolê ji gotinê me ew xwastin tu tiştek bêjî em derbasî mijarê de bin. هم دكتور يعني صالي 2000 دا ان نولو نهان لا حميل دبي دمانته انت درباز ذكر بتايبت دكت ادني ودي باجارين تركيا دن لحر دري اف شهب ولسر عالي وسات ونسالن يا سر يا تركيت يا جي حسبك ودبي بنقشه تركيا ويا جي ترك بك يعني جمدور كابن هرن والحاصل انطاليا لازمير لاسطنبول لانقره ev alana doğuştu bu utkırına çavin kurda hamiz marad gotin ya jê hasbike ya hûn mecbûrin hûn ê jê hasbikin ya jî dibe çe terk bikin herin lewra ev al nehew ale yani ala Tirkiye ne weke alî rêzeyê ji bo gelê Kurd dîrok xwe dur û dirêj heye. Niha Donald Trump bi kîjan armancê Ehmed Elşara vexwend cem xwe çi jî dixwaze çi şertan datîne ser wî gelo teqelê kulîn kir hayete jî heye mesele çi ye Trump dedî li ber qemaran jî gotin jî got yani kesekî baş e jî hatiye tiştê ji bo Erdogan digot ji bo Colanî jî got û him Tirkiye û him İsraîl jî mixwestine da ku divê çi ez vê ra rûne em vê ra bipeyivin yani Trump mesela ne jêla Trump dayê Colanî nihal cîhanê qebûl bûye ew ê Sûriye bi rê ve bibe veya zelal bûye ها شرطێکی زەڵال بووە بچی شرطی زەڵال بووە وی هەمووی شرط و مەرجێن ئیسرائیل قبول بکە یعنی me destpêkê wexta çervî ev dibêje heftê cotmehê evêrîşa Hamasê ya hat li ser İsraîl wê rojê wê demê jî min gelek sûsan ji nav pêve her tiştê li gorî parastina İsraîl rojata navîn wê şekil bigire wê li gorî wê şekil bigire li gorî wê şekil bigire ha divê dirê de nayê ku mana yani dibê çi ji Colanî hez dikin na Colanî eger boî berjewendiyê wan tev bigere pirsgirêk tune ye û tiştekî dijî heye Colanî hewce ye ji Tirkiye bêgirtin ew benê wî destê Erdogan da bi taybet ji hêla İsraîl ve ew ben ji Tirkiye bêstendin li gorî berjewendiyê wan bimeşe mesela hemî divê dirê de ye Yine tabii ki ev seval heye ev mesele wê ji bo Rojavayê Kurdistanê çi xeteriyê bixwe bibîne wê encamê çi be ez bêm qey tiştê niha hewceya mirov nîqaş bike ev e yana Colanî ha tabii ki tiştekî dijî heye ez qeyim telefonê ji ser peyvî yani Kurd ibretê xwe nagirin çawa ibretê xwe nagirin heta niha me digot na bi hêzên navnetewî re nakevin têkiliyê dedî Tirkiye ji me re digot ya nizanim Kurd bûnin nizam kîmin û şaxî û kîmin û şaxî me jî dedî digot ha biraj me re bigotê nebêjin em bi tune hêzên navnetewî re me digot navnenûkê ez dibêjim hêzên kapitalîst re em nakevin têkiliyê ji ber ku Tirkiye çi digot digot wana bi Amerîka re têkiliyê re nizanim bi İsraîl re têkiliyê re gorî berjendiyê wan işte Kurda bikartîne me jî digot ji bo ev reşînê ser me û hema me bi tahawî xwe dibe çi ne spartu hêzên navnetewî yê xurt yê wê kanibe rokê ji me re bibe pî û bask û per Wana hasıl divê dirê de yani ev hişê Kurd yek dîplomasiyê siyasetê nizane yê dîrokî dîsa dikeve pêş me çi yani mesele îro tu ne şexseke ke tu bibêje çi mineta te li diyarê hanê û ez ê herim serê çiyekî di hêlîna xwe de di mexara xwe de di şiketa xwe de di qul û qefa xwe de birçîna bimrin ez minetê nakişînim mesele ne ew e mesele 5-6 milyon kes bi te ve be ewceye tu xweşbîra bike li gorî wî gelî te Velhasıl me ev têkilî bi kar nanî yani çi ye 2013 Colanî yê yekemînê êrişî aha Rojavayê Kurdistanê kir Colanî bû Cephetel Nusra yak dibê çi dibin fermandakiya wî de bû berî wê jî tabii ki velhasıl yew Colanî yek tedî di hemî li lîsteyên cîhanê de terorîstekî herî mezin bû îro
چو دبیچه دو چو نتوین یک بوی لسالونی آخفی دبی دهرا جمع أمريكا ين بأمريكا را مل دان ملي هر روجافا شاركر مازوم كوباني ويد قالوا چما أمنا چن ويدري چما يعني بدر يناج مرة وناب چما ما منه چما ام سوريا بريبا نابن چما ما بدر يناج مرة ونابو چما مازلوم كوباني نا چك بوشكا سبي چما مازلوم كوباني نچو نتوين يكبوي أو ناخفي كرد أو جيا فيج خو سوال وقتا كرد فيج خو سوال نكه وجي عبرت نقره جبرقه عمري منو تكنه هفتي سالة أما عمري نتوان دريجة 1000 سالة وين ديسنا دبارة ببن وين ديسنا دبارة ببن ليه؟ اگر ورن سر و مثلا جولاني يعني الچناوي ياك ترامب قبول كر وهوقا بس نيويدا وهوقا دستي خوا پشتيزه ونهاوي الكوشكا سبيوي قبول بكه ويج كردارا تشب خرابين تشب خرابه مجارة و مروكانا بيني باش Naha tabii ki Amerika dikare şara davet bike. Problemi wan hene Amerika dixwaze şert dayne ser Suriye ku tevlî hêzên hevpeymanî bibe di tekoşîna li hember Daişê de yan jî ji bo parastina menfaetên İsraîlê. Na em zanin İsraîlê qismekî giring ê başûrê Sûriyê niha kontrol dike. Yek ji daxwazên Amerîkayê ew e ku Ahmed El-Şara vê rastî qebûl bike. Wê heremê bêçek bike, daxilê wê derê nebe. Hevalên xwe, çeteyên xwe kontrol bike ku neçe û çalakiyan pêk neyne li hember İsraîlê. Ez bawer dikim yek ji wan şertan ew e. Niha tişta vê derê de li ser me xeterî dikare çêke, wê demê eger İsraîl vê avantajê bi dest bixe, dibe ku dengê xwe li hember dewleta Tirkiye hinekî kêm bike. Ev jî dibe sebeb ku dewleta Tirkiye dikare bi rehetî êrişê ser Kurdan bike. Eger İsraîl dengê xwe kêm bike li hember Tirkiye. Nizam tu çi difikirî? Rola İsraîlê divê li hevkirinê de. چند گوتنێ مزبێ دانن يعني مثلا ji bo Türkiye feam kir nikane tedî dema lok henin em tedî ji devê nêran dibêjin lokên hêç wexta lok ji li hev dixin qetabê wan henin em sînga lokala dibêjin qetabê xwe li hev dixin welhasil Türkiye feam kir wê nikane bi qetabê xwe li qetabê İsraîl xwe li hev xistin wê derê hatin hemberî hevin li derdorên Şamê welhasil Humus û Hamayê hatin hemberî hev lê belê İsraîl Türkiye têk bir Türkiye fehm kir wê nikane be vî yani vê riskê nikane rake li Sûriye û İsraîl nikane were hemberî hev Türkiye gaf avît tek Türkiye gaf avît Türkiye vê dixwaze tamam li İsraîl hemî dibe çe yani ez li wê derê İsraîl çi dixwaze tamam min qebûl لê şertekî Tirkiye heye dibe ev nehatibe ziman ama şertê Tirkiyeyê hişê Tirkiye çi ye tu berdimin Kurda ez bikuşim ez lê xem li gorî hişê xwe Kurda berdimin yani barî bira tew bira hew yani hew Kurd dayika xwe nebîne êdine meseleyê tu çi dike na Tirkiye viya qayîl e Tirkiye zaten destpêka her tiştî ev pêvajoya hat meşandin dewleta Tirkiye ya çû cem bi rêz û cilan hemî li ser viyayê Kurd li wê derê dayika xwe nebîne ez bawerim wê jî wisa jî bûye yani çawa bûye tamam heyran okey madem ki tiştê İsraîl dixwest çîma İsraîl nikane ne bavê Kurd e were bêje na qebûl nakim bi te hawî tu qaş dibe çi êrişî ser Kurdaneke welhazir vana misoger bûnen ama tiştê misoger nebûyî çi ye êrişekeke îro dewleta Türk rabe tank û topê xwe teyarê xwe rakir bîne ser Rojavayê Kurdistanê ev zahmet bûye yani ne İsraîl dibin ve qebûl bike ne Amerîka ne Fransa ama mesela din çi ye yê bi Sûriyê wê bi rêv ve bibe wê Colanî be Colanî jî bi Tirkiye ra bi tev hev du şêvirînin ew ê bi hewakî gerek mecbûrî ji bo ku li ser teq bimîne Sûriyê bi rêv ve bibe gerek ev daxwaziyên Amerîka İsraîlê qebûl bike Türkiye bi te hawî nikane ji Helebê derbas bibe ji Helebê derbas bibe hetanî Helebê Tirkiye kanî bi tev bigere hêzê xwe tev bigerînin heta baregehê xwe dibe ava bike li vir wir ama ji Kurdan ra wê çi bi xeterî çi ye
Kurd dîsa nas nebûn bi hewakî fermî xeterî ev e. Anha yani wexta Colaniyê her cem Trump ew Trump li hev bikin û her tiştî gura İsraîl bike gura Amerîka bike ew Colanî destê wî xurt dibe. Hinek xwestekên Kurd Colanî weke berê ne mecbûr e pêk bîne. Ji ber ke qirêdiyakirin derkê dibe. Qirêdiyakirin li derkê dibe. Di vê derê de ev xeterî heye. Ama tiştekî din çi heye? Ez bawerim bi va hêzana wê bi hewakî vê yani mesela Kurd jî wê ser bê afaftin ama tiştê din çi heye? Sûriyakek ava dibe ev êrişa Tirkiyê ya li Rojavayê Kurdistanê êdî bi hewakî artêşa Tirkiye rahêle alê xwe tank û topê xwe êrişî Rojava bike ev hinekî dibe çi rêlê têgirtin. Rêlê têgirtin. Wê çaxê li destê Tirkiye de çi namîne? Hincet namîne. Yani Colanî qebûl bûye û ya dewlet e lê Tirkiye mesela Rojavayê Kurdistanê yani dibin siya wan çetela jê derkeve ev xeyal e. Yani ev çênabe. Yani 5 sal din 30 sal din Tirkiye li wê dirê wê bihêz be û li Rojavayê Kurdistanê her tişt wê bi hawê xwesteka Tirkiye kêm zêde şekil bûye. Ev jî va xeteriya xwe jî heye. Ji ber ke çûnkî Colanî êdî di qala navnetewî da qirêdiyeke xurt dixe destê xwe. Yani İsraîl îkna dike dibêje tamam ez bi tu hawî xeteriyê ser te çê nakim Golan zaten ate ye û bi hewakî ev durzî jî tiştê tu ji min dixwazin ez ê çi bikim ez bi tu hawî êrişî nabim ser durziya ama tiştekî dî jî heye. Çi heye? Amerîka jî wê hêdî li Şamê li wan derana jî Amerîka jî wê xwe cî bike. Wexta dera Amerîka hin zêde xurt lê cî bibe têke mana ki İsraîl lê bijî bûye. Tirkiye hêdî dibe li Sûriyê lawaz bibe hêzê wê. Li Sûriyê lawaz bibe. Lê vana hemî baş Kurd wê çawa lawaz nebe. Yani Kurd wê çawa lawaz nebe. Ez dibêm qey pirsa herî yani mihîm mezin ev e. Kurd wê çawa kanibe. Yani mesela bi tiştekî fermî di qala navnetewî de weke statiyakê Kurd ew derbas kir. Ew çû ew firsend ji destê Kurd xilas bû. Tiştê destê Kurda maye çi ye? Hêza xwe parastinê, hêza xwe çekdar biparêze da ku li bende qeyraneke gidim be. Çünkü rojhata navîn qeyranê were. Ama qeyran were jî dîsa tu bibêjî na ez bi İsraîla nakevim têkiliyê, na ez bi vê re nakevim têkiliyê, ez bi vê re nakevim têkiliyê sed qeyran were destê te da dîsa tu şiva xwe yê bimîne. Tu çoyê xwe yê bimîne, tiştek namîne. Niha ji daxuyanîn İlham Ehmed diyar dibe ku diyaloga di navbera Rojava û Şamê de sekiniye, dîsa bi eynî awayî tirsekî rêveberên Rojavayê Kurdistanê heye ku li Amerîkayê şara li hev bike bi İsraîl û Amerîkayê re. Em ji daxuyanî fehm dikin çûnkî İlham Ehmed demekî dirêje behsa şer nedikir, doh bû doh behsa şer kir. Dibêje eger daxwazên me neyne qebûlkirin yani pergaleke nenavendî xweseriya me eger ney qebûlkirin dibe em ji şer re amade ne bila werin şer bikin. Mesela çima divê demê de ku em behsa diyalogê dikin hevdîtinê dikin İlham Ehmed behsa şer dike. Ev jî nîşan dide ku li Amerîkayê dibe ku şara îqna bikin ji bo hin mafên piçûk ên Kurda û temamê herêmê bi Sûriyê ve girê bidin yani tirsekî wisa heye gelo. Yani ev pergala hey yani ji xwe tiştekî heye yani ez ê min sedî sed qenatam pê heye rêveberên Rojavayê Kurdistanê dibêjin şert û mer çi dibe bila bibe. Ne pêvajoya Bakurê Kurdistanê, ne hevdîtinên li Amerîkayê, ne tu hêzekî nikare pergala me xirab bike. Em amade ne. Çima ji ber ku milletê me ev dar ava kir, te jî wisa gotibû, ev herem ya milletê me ye. Em jê ra dibêjin îrade. Em nikarin berûva jî îradeya xwe tev bigerin û vê herema xwe teslîmê hin hêzan bikin. Ew hêz kî dibin bila bibin? Demokrat dibin, elşara dibe, çete dibe, ew jî ne mesele ye. Yani hêzekî demokratîk be ma tu mecbûrî herema xwe teslîmê bikî na, tu jî demokratî, tu jî herema xwe birêve dibî. Yani her vê dünyayê da her herema demokratîk me dît em biçin teslîmê wan bibin. Tiştekî wisa jî tune ye. Eger demokratîk be Tamam da çima wata na. Yani vidri da Kurt xetayî pir e vidri da madem ki wisa bu wexta Colanî Şam girt esas reviyet ew çawa çima tiştekî fermî îlan nekir.
توی چاوا چما احمد ایلهان نوک خباتکار کاری در و دیپلماسی هیچ توی وزیر کاری در و اعلان نکرد استیپان همو آن محمود برخوادان تا چما وک وزیر ارتش اعلان نکرد تا چما ناوک اعلان نکرد درین یعنی کرد ویدری دا هنگ تشتا دبیجن نوسایه مادام که وس ابو بچتی دبیجه وی چاوا تی اعلان بکره هاوسته کی قیرانه کی مزن هبو جولان اینها قبول کرد اسرائیل بترا لتکلیا دگر هر رو دبیچه دافیانی دزان توی چاقی تچما نکرد تمام پیتوز بیج بید رگر از بری وبرم ها وزیری تا تچما وزیری خونه اعلان نکرد احمد ایلهان وک وزیر کاری در و یا دبیچه باش روجبای کردستان تچما اعلان نکرد تا محمود برخوادان آن سیپان همو وک وزیر دبیچه یه ارتشی تا اعلان کرد هنه گافین پیویز نه داویدن درنگ کتنش نه بیوه نه کرد هنه تشتاد بیجن کرد تچما روجا سیسیا دبری خدا شامی لهلك العلوية عاقر دباري قتل عام دبن علوية قتل العالم را لباس دبون لبربعري تشو وشو رسمي خواب جولاني را كشان وإعلان كر وإمضاء بيتش بني هنك تشتا فرسان هبو يكمين جولاني ناس كر نا أمريكايا نا إسرائيل كرده يكمين جولاني وكا دبيشا وكا وزيري وكا سروك وزيري سوريا ناس كر روجاوای کردستانیه یین چو شامی دست خدانی ورا ویره کشاندن امضا کردن 8 سال ده مارده دا نه نتانیاهو نه ترامپو نه ریپبلیک روجاوای کردستانی بو و رحمی ویجی یعنی روجنامه‌وانی منن روجاوای کردستانی تا دوی چش کیفا نزانم دوی چه گووند هیو چربویا یا و ایواریجم گفت یا حیران جولانی تروریست که شاشه کرد هم ازو خپیش داد رو چینه ولی اصل کرد خطا کی مزن کرد او خال امضا بیتن بنده نا کرد وانا یکیشی بجینینه کرد نا خواست بجیبینه مادن کی تو نا خواست بجیبینه تا چما و خالنا امضا بیت بنده تشتی گیدم بیجم امسته تشتی گیدم بیجم دو گوتم دوی درنا خطری چیه تو بیجی یا نما کرد یعنی ریپبلیک روجاوای کردستان بیم قبول نکرد تو قبول بکوی بچبه تو قبول نکوی بچبه وقتا دبی چه تدی بترکی دبی یعنی جور وقتا امر گوره تو قبول بکوی بچبه تو قبول نکوی بچبه تو کشار بکد کرد وشر کریه تو کشار بکد بمره بکشه yani ev nabe encam tecrübe encamı nagre nabe serkeftin raste kurcimri rahiye ve şerbike ama tren tren derbas bu fakat boy tren derbas ne be tiştekmeye naçite nikaş kirin ev arteşa Rojavayê Kurdistanê wê çawa entegreyê arteşa Sûriyê bibe xêncî vê tiştek nayê nîqaş kirin gelo ev pergal wê çawa bibe ev pergal wê çawa bibe yani ev pergal wê çawa bibe a rêvebiriyê a dewletê ava niha Rojavayê Kurdistanê heye ew wê çawa bibe çima se vê nîqaş çênabe yani artêş tevê bibe nevê bibe çi ye waxta hemî ev sazî û dezgeh û ev tiştên ev 14 sale hatiye ava kirin bi hawakî têkeve bin kontrola rêveberiya Colanî artêş tevê bibe wê biçibe tevê nebe biçibe welhasıl Kurd dereng ma Kurdan rîsk negirtin ev jî bû qurbana pêvajoya niha li Bakurê Kurdistanê dimeşe em hevdin nexapîne zelal em hevdin nexapîne zelal em hevdin nexapîne ev jî bû qurbana wê em hevdin nexapîne zelal ha ez nabêjim şaşe ne şaşê dibe belkî vî hawayî baş be belkî ev bixwara pêşeroja serkeftin kîbîne ev divê dirê de şirova min nakim şirova min nîne ama tiştê konkrît li ser masê li ser cilê heye ev e ev Rojavayê Kurdistanê bû qurbana pêvajoya li Bakurê Kurdistanê dewleta Türk dewlet e hişê dewletî cuda ye dema fehm kir li Sûriyê kaos çêbû û İsraîl bê naber sar wezîrê karê derve yê İsraîl nav dewleta geriya û her roj çûkçeyan dewletê daxuyanî da ji bo Kurda fehm kirî ji mezin e welhasıl ev têk bir dewleta Türk ev têk bir bi çi têk bir bi Kurda têk bir ne hat şerkûtêk nedir bi Kurda têk bir Lozanê da çi bû Lozaneke duyemîn şexsê Rojavayê Kurdistanê hat meşandin em vê rastiyê bibînin ha
yani dibe yani ye na ilo xwedî biryar çek desta da qelem desta da kamera desta da bibêje heyra ji dest pê kelam tiştekî wisa naxwazim me ev dixwest eyvallah serserê min ser çavê min ama rastî ev e Amerika çek û cebilxane dişîne Rojavayê Kurdistanê lê heta niha me tu gavekî siyasî nedîtiye. Mesela normal çek û cebilxane ji bo xwe dişîne. Qesedê kiriye beşekî artêşa xwe temam. Ama ji hakikaten pêdiviya Kurdan di pêşketinê bi pêşketinê siyasî heye. Ne nûnertiyekî Amerîkayê li wê derê ne tu dewletekî Ewropayê nûnertî vekiriye li Rojavayê Kurdistanê. Yani tune ye, nas nakin. Jaliyê siyasî ve nas nakin ve ya hinekî medxena ve tirs û fikara pêvajoya li Bakurê Kurdistanê jî heye. Yani hin derdor dibêjin tu eleqa pêvajoyê bi rojavara tune ye lê em dibînin di pratikê de eleqa pê heye. Çünkü pêşketin tune ye. di İsrar peyama da jî di peyamê rêveberên Kurda da jî em dibînin na têkilî alaq bevegirî daye yani vaya hinek mirovan dixe nava tirsê niha li Bakurê Kurdistanê çawa ku te negul wê derê dîl girtiye ediye mecbûrin bi Tirkiye re di çarçova demokrasî de lehev bikin. Ama Rojavayê Kurdistan Ahmet Spor mînak ev pankart em mecbûr em rakin tu raneketin nikane xwegirî Federasyona Futbolê ya Tirkiye bilîze û futbolê bilîze tu Çünkü tu mecbûr e çünkü tu dîl hatî girtin ama li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê tu mecbûriyetekî me tune ye li wê derê însanê me azadin însanê me xir na na rijan na mecbûriyeta wan heye ne azad e mamoste ne wisa ye ne azad e dora wê hatiye dibê çe yani çarhêl hatiye girtin û fermiyetê da tiştek misoger nebûye dibe niha li Çiyayê Kurdistanê gerîlayê me yên Kurdistanê li Çiyayê Kurdistanê şer bike ma ne azadin azadin ama di şer de azadin yani di şer de azadin şerê xwe dikin wekî din mesele azadbûn yani weta tu îro divê pergala cîhana erd dünya an cîhana ma îro heye pergalek xwe heye pergala wê ji bo netewek qewmek an heremek bê naskirin hewceye têkeve kaxiz û xarîteyan mesele Kurd ne azadin wê derê tiştekî wisa nîne ha ez vê jî bibêjim du gotê bibêjim ez berdim mamostê xwe û yani di vê derê de avantaj jî hene ji bo Rojavayê Kurdistanê hegir li gorî ajandekeke netewî bifikirin û niha pê ve gava wisa bavêjin avantajê xwe jî heye avantaj çi heye bi hawayekî ev bela Tirkî ya li ser Rojavayê Kurdistanê bê naber her carê derekê dibê çe dagir dike bi hawayekî dibe kane bi wê bisekinîne ama ji bo wê bisekînin û heman demê nehele li ser hemd û helê xwe bimîne yekemîn sîstemê bi hawakî destê wan da bir Rojavayê Kurdistanê duyemîn artêşa Rojavayê Kurdistanê YPG qesede nav ne mesele ye ew bi hawayekî dibin perwerda wan dibin kontrola wan li gorî vê ajandê wexta wî hawa çî bike avantajê xwe jî henin ama rîsk pir mezin firset derfendê pir mezin ji dest çûn yani müzeke Kurd enerjiya xwe ve 20 salê dawiyê li ser va mesela îdeolojî yani bedî pergala jiyanekeke gerdûnî cîhanî enerjiya xwe zamanê xwe keda xwe ya li ser wê xerc kir heger li ser vê mesela Kurd netewekeke û ez pêşengê vî netewî min ez gerek vê kelekê vê gemiyê xelas kim li ser kiriba her tişt nihanekî hinekî kêm zêde zelal bûba ji tera mînaka wê bibêjim yani sen 20 salê dawiyê çend carê me îdeolojiya hat guherandin îdeolojiya me hat guherandin yani berî 4 sal berê tiştekî dibûna ne berî 3 sal berê tiştekî dibûna tiştekî dine ne yani me destpêkê digo heyran vana nexşê cûçkên mesele portrê mezin girîng e wexta tu di portrê mezin da nexwedî hêz bi kesek te weke muhetab jî weke lemberî xwe kesek te muhetab jî nagire adin çi ye adin ji niha û pê ve ez bi xwe vê bawer nakim yani him Amerîka û him jî İsraîl û him Fransa
وی ری ندن یعنی ام ببیجن کرد وی دلیل سوریه بهواکی وندا بکن و یک محاطب وی هبه اوج وی جولانی به از بخواه وی باور ناکم یعنی مسئله اف کسی مگو يعني اف كسي هم بحث دكن اسرائيل وهروا امريكا وفرنسا وهزن نافنتويين روجافي او هين زاد فرد فكرن او هين زاد سبراوان هي وكمنو تاع جلاوانين بلاني وانن او الغوري بلاني وان حرتش توي بمشوي هوا ويا بالتهاوي هوا هل بدنا وينچا يعني ایران جسوریه درکت جروجاتا ناوین درکت ترکیه دخوازه تکبی حتی نوها اسرائیل نهشتیه ترکیه جحلبی درباسته والحاصل بهواي كيجي قالك اف جولان جلستي تركيا دركبه جلستي تركيا دركبه وختليه اف سوريا نها اواضبه ختليه اسرائيل راتشينك وخنيزي اردوغان لك يعني بهواي يعني سوريا جلستي ايراني ريجيما ايراني درخست نحوزن سوريا جديك بدستي ريجيما تركيا شر مزن دبن باش پرده دا دبن جله دا شر لبيدري دا قوله افجيتيك معناه يعني برجمانية كرد وبرشعبا بيقلتن فقط تشتي ازجي غازنا دكم از دبيجم دما افكس وقتا شام قلت كردا مثلا هم كي دبيجم نها چندا كي بريجي عمبرين زمان جبوي عمبرين زمان جيب ستيفان حمورا بفرمانداري كي يب قصد جران يبقيرا ريبورتاج كشيكر بو ابتشتي بريز ان ريزدار الهام احمد بيجي اوج دبيجي ام شر حاضرن ام شر آمادن يعني قفاضو خاي يعني ام شرا آمادنن حيران مادم كي هم شرا آماده بون روجا جولاني هات شام قرد و افتشت وي روجي بقوتا و افتشت وي روجي بكاروانيا يعني وي روجي اوانتاجي وي هنزي دبا مادم كي ام شرا آماده بو مي وي روجي شر بكرا هنك تشت دبيتش اشكره بكرا اوانتاج هنزي دبو ايروت آماده بجي نا آماده بجي جولاني هر جم دبيتش سوزي بده اسرائيل شو بخوازه وي وصاب به وفي سوزي بده اسرائيل وهر هر نتوين يكويل ويدري اخافتني بك وهر هر جم ترامب آماده به نه آماده به تو انجام نگاه بگیره تو انجام توش که بگیره اما وقت جولانی مشیا شامی ده اگر اف تشت وی روژه بگیره انجام و دقات با سیقات با دقات با از تشتکی دوباره بکم و پاشی ام در باسی مجردم ببن دیرو که نشان مدایه که حتی مثلا کرد و کردستان له شهر پرچین کردستان نبه ناونتوی امی تم ورن خاپاندن و تم امی زرار ببین پیواجوی امی الباکور کردستان جی پر آلیان ده باشه پوزیتیفه چکو سلاح دسکنن شهر چنابه زاروکن ما گنجه ما ادینای نکشتن باید تشتکی پر باشه لدعو لهولیه دمینه وکه خواه دعو حتی که پیش نکوه تو شهر بدی سکناندن ندی سکناندن پر زیده واتیه ویتونه یا مهم مرو مسئله خواه دعوه خواه راست داینه سرماسیه دعوه ما نه دعوه کی مسئله نافقایی ترکیه دعوه ما دعوه کی ناو نتویه مثلا ما مسئله کی نتویه اگر مرو به شریک دولت ترکیه جی نوکه مافی تاکه کسی yani eşit yurttaş. Mesela ev gotine ki xatere. Eşit yurttaş nabejmera. Eşit netev ancak mümküne. Ev jî çavdêr lazımın. Garantiya navnetewî lazım e. A netewî yekbî lazım e. Hatta ku hêzê navnetewî nebin garantör tu kanûnekî dewleta Tirkiye derbas nabejmera. Kanûn çê bêjî? Mesela ji bo xapandina me kanûn derbixin jî garantî bidim me ji bo bikeve qeyda. Yani sibê disbe em saxin nesaxin vê dunyayê pêvajo çi qas dewam dike jî em nizanin. Meqsed dewleta Tirkiye bê hêzê navnetewî çi kanûn derdixe bila derxe wextê ku mesela Kurd xizbin kontrola xwe hemî çekdarên Kurda xizbin kontrola xwe wan kanûna şevekî de diguherîne û dîsa mesele tê dibe mîna berê. Em serî de dest pê dikin. Yani xuya tecrübeyê me nîşanê me daye. Yani êdî dewleta Tirkiye çi bike ji serê sed salê vir ve heta niha yani nîşanê me dane Amerîkana. Yani
Yek işareteki jmera lazım e mesela yek işareteki lazım e ji bo meru bawerî pêbîne dewleta Tirkiye poşmaniya xwe îlan bike dibe. Mesela kanûnen poşmaniya xwe îlan bike. Kanûnen. Wê demê meru dibêje tamam rast e. Ama Amerîkana poşmaniya xwe îlan nakin ser de jî poşmaniyê li me ferz dikin. Vana hemî an hal problemin li ser masê ne. Em nizanim tu jî gotinê xwe bêje em derbasî mijarekî din dibin. Mijara Selhedîn Demirtaş serbestiya wî. بله ما مستوى مثلا اشی که ارتاش آن دوی شهمالاتی و که ترکیه پسکریکا کردیم بو yani min kanî bû te kanî bû niha mesela Kurd ya li Tirkiye ne wek mesela Kurd ya li Sûriye bû. Yani Kurd kanî bû her hawî her derê her tişt ra Kurd li her hêlê Tirkiye wek hev bû wek welatiyekî wek hev bû her mafê wî hebû. Her mafê wî hebû. Yani ji hêla wek welatiyekî wek hev. Ama çi dibin pergala Tirkiye'de bi zimanê Tirkî. Mesela ne tew bû yana wexta wek mesela wek heviya wek eşit vatandaş mesela Türkiye perspektifine bu zaten manha Turgut Özal ne kurd bu ne bu serokeki dibeçe serokeki devleta Türkiye و her vaha Bülent Ecevit ne kurd bu her vaha Necmettin Erbakan ne kurd bu و her vaha Kemal Kılıçdaroğlu kurdeki ne aleviye perspektifika kurd vehliden nine İbrahim Tatlıses ne kurde Mahsun Kırmızıgül ne kurde kesiş boyku kurde kesiş Cerale ne kıstiye اما وقت تو به از کردم از بهوا کی زمان خود پاریس مالات خود پاریس ملت راستی کرد جهه راست فسیلیکه اما وقت تو بیش نه از لازم بو که انسان کی ترکیه به اشید وطنdaş حیران اشترا حتی داوی دری وکرینه حتی زیاده دری وکرینه ترکا زیاده تر دری وکرینه دو چه دو براو کرد کی باش دولت دفاع از که دریج یاوز و نظام ji aslan ala hatine girtin wana hemî iştirahîn de demedin. Bereke tu Kurdekî Türkiye pes nevê dide ulu önder Atatürk dibêje derî hemî iştira vekiriye û tu kanî nasnama xwe Kurdî tu be neşêr jî. Ama na ez Kurdim heqê Kurd dixwazim mafê Kurd dixwazim Kurd ne tewe Diyarbekir paytexta nizam çi dibê ew meseleye. Yani ev mesela eşit vatandaş li Türkiye bi tahawî tu wexta tu cera piştêreka wê çê nebûye. من kanî bila Antalya jî xanî bikiriya vîla bikiriya taximê futbolê ava bikira û welhasıl û welhasıl. Yani anha jî ji xwe rast e wekheviya hemalatîbûnê li Tirkiye anha heye. Yani Türkiye weke dewlet tu firqê naxe navbera Kurdekî û Tirkekî di meseleyên jiyanê de. Kirîna erd, Nafê. pêşxistina ticaretê, tu dikarî bibî profesör, doktor, tu dikarî bibî serokvezîr li Tirkiye problema wî tune. Roja ku te dest pê kir te got ez jî weke Kurd mafên netewî Kurdan dixwazim wê demê zindan, hepis ma ji ber vê ew xwast însanê me di hepsê dane. Ez bar dikim meselê hate femkirin. Hevalê me jî me fehm dikin. Ez bar nakim îtirazek jî hebe. Ez ê niha li peyamê hevala binêrim li ser Selhedîn Demirtaş hevanno Wezîrê Dadê niha peyamek daye. Ez hema ji were vê bixwînim. Wezîrê Dadeyê Tirkiye Yılmaz Tunç li ser îtimala berdana Selhedîn Demirtaş got biryar li ber destê dadgehê ye. Em ê hemû li bendê bin, ew jî li bendê ne. Yılmaz Tunç li Antalyê bersidaye pirsên rojnamegeran. Da zanîn biryara dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê ji aliyê daireya bîst û duyemîn cezayê dadgeha herêmê ve aniha tê nirxandin. Divê ez jî nizanim kengê tê berdan lê aniha bawer dikim qasî derdora dibe îtîmal heye ama sedî deh îtîmal heye ku neyê berdan jî sedî nod îtîmal heye were berdan ji ber ku di meseleya Kobanî de zarok hatine kuştin û ji vê derê Selhedîn Demirtaş sûcbar hatiye dîtin dibe dibe ku em biryarên dadgeha mafê mirovaniya Ewropayê godar nekin. Mümkün e. Yani wê îtîmalê jî dide ama dibe ku were berdan jî. Yani konseyekî 5 kesî heye biryar didin. Ew biryar didin. Tu li bendê Selhedîn Demirtaş were berdan. AKP çima Selhedîn Demirtaş bernade? Yani mesela aslında mesela gımro kana saat asıl şiro kana Selahattin Demirtaş jela ke vahat gırtın dadgehe girt an devleti yani Erdoğan u Bahçeli ro girt. Wan girt ne? Edî. Tamam. İdo vakta ki berdi ki ve berde
دادگاه برناده اگر برده دولتی برده yani devleti girtiye و devleti وی برده سلحدین دمیرتاش پاراسونا خوا هری داوی دا گود از جبرگ کردم از هاتم ام گرتن لویدری دیل هاتم گرتن ولاتی من کردستان اوجی دیل هاتی گرتن و داغر کریه اجی وک کسی کی خو ایوی ولاتا دعوا مافی نتوا خو ولاتی قدکم و از دیل گرتم از رهینم لویدری ev serî serrast e çünkü kedî nehewcem bi rast e yani kê Selahedîn Demirtaş girt sewa çi girt û niha kî dixwaze berde em mirdin dibê bira em berdin dîsa diyar e vê derê de ev Yılmaz Tunç wezîrê dadê yê Tirkiyeyê tiştekî balkêş dibêje zanin çi balkêş dibêje xuya ye Selahedîn Demirtaşê bê berdan wata nekeve bin xizmeta vê pêvajoya niha dimeşe وقتا پیش او جنه به پیشن تکیوی پیواژوی وی پیواژوی نمشینه و جرا حالانا هل نده و چپکال هل نخه و زرنو دف و زرنا وی پیواژوی نه دستی خو لی نخه نای بردان دبیجه یعنی وقتا بخینه گوتنی بیده همی زلالن دبیجه دبه بی بردانجی دبه نه بردانجی وقتا جبوی دولتی وی خدمتی بکه وی اوی جی و پیواژویا لباکوری کردستانی لترکیه گله کسی کنانه بویه هنک خلق گمانه وانه هم جی ترکا هم جی کردا وقتا تو درکه جزیندانی ام تبردن تو خدمتی ویلی دا بکه وی بی بردان نه خدمتی ویلی دا نکه وی نی بردان مثلا دگوتنی ویدش دیاره دگوتنی که دا دیاره دگوتنی وزیری دادی ترکیه دش دیاره yani Yılmaz Tunç'i دبخینه دبن پاراگراف دا از زلالتی زلال تقويات كان والحاصل مسألة سلحدين دميرتاش هجر وقتا ببيجي حيران تمام أزي خدمتي بكم تمام يعني أريوي بيبردان ودبي از خدمتي ناكم لي از الهمبرج در ناكم سياستي ناكم ديش مالا قارونم وي بيبردان أما مسألة هذا yani pır nakoki jî hene mesela em dibêjin Amerika piştgirî nade pêvajoya li Bakurê Kurdistanê halbikî ne rast e Marco Rubio taybetî telefonê Nêçîrvan Barzanî kiriye spasiya wî kiriye çima ji bo diyaloga di navbera PKK û Tirkiyeyê rol lîstiye mesela yani em çima rastiyê nabêjin çima em dibêjin Amerika hêzên hegemon hemîl dijî vê pêvajoyê dijî diyalogê mesela Marco Rubio di nameyekî şandiye di wê namê de pestê Nêçîrvan Barzanî dide ji ber rola wî ya di destpêkirina vê pêvajoyê de dibêje ji bo ducare ka temam wekî din çi dibêje yani dibêje tu bûyî sebeb te navbenkarî kiriye tu çûyî geriyayî çend cara çûyî Tirkiye hatî te navbenkarî kiriye em ji te re spas dikin mesele ew e ez bawer dikim ew qas e فيديو دقوتنا بيجو ما مستح erê يعني اف بيفاجويا انها الشخصي اف بيفاجو الشخصي كذا هذا سبيكرين الشخصي بكا كذا شخصي تفقرا بكا كذا اف بيفاجو برد جداية اف بيفاجو برد جداية فقط مسألة وقتا در باسی روجاوای کردستانی الفيدري مسألة هنا كي أفا مسألة الفيدري أفا وفيجي ريفابرين بكاكي ريفابرين روجاوای کردستانی جي في خطرية دبينا يعني اف بيفاجو اللي هي كي تيخت تماما شجرة تيخت تماما مسألة روجاوای کردستانی تيخت تماما والحاصل دولتا تركيا Sırf rojavajin de meseleya Bakurê Kurdistanê de dewleta Tirkiye pêvajo sırf bi çekdanînê vegirê daye veya Kurdan aciz dike mesela me tenê çekdanî nine mesela me bi destxistina mafê netewiyê Kurdan e ew jî ji me re çi dibêjin ya dibê pêşî çeka dayînin bi vê pêvajore çeka dayînin werin Tirkiye siyasetê bikin di siyasetê de heta dawîn û azadin behsa Kurda bikin mafê Kurda bikin yani viya baweriya me pê naye ev e xefik ما مثلا آن کاکرد بینها وی روشا باکوری کردستانی ما فين نتوی دستی خواب خب خیاله کیج مرا وی ببیجی کیج ترا جمن را وی ببیجه خیاله مثلا دردی ما ذاتن چیه مثلا يعني از بیم قی دردی هر کردی را هو باکوری کردستانی نها به هوا کی تشتک پیش دا ناکوه
بهاوا کی چاوا الهیل کردستانی باشوری کردستانی بی پاراستن و روجوای کردستانی بی پاراستن یانا لباکوری کردستانی کرد مافکی نتوی ایران نکان استفاده بخه جبوی مافکی نتوی دست استفاده بخه الهیزا کرد یال روجوای کردستانی هی حوجه نه حلاندن حوجه لوی دری استاتیا بهاتا آواکن وی چاقی باکوری کردستانی خلاص بو نه ایرو هدی درنگ پنج سالدن مثلا ترکیه جیل به شاره وانها ریوبرین کرد جیل به شاره به تایبەت ڕۆژەڵای کوردستانی لەبەر لەبێ شیارە مەسەلە باکووری کوردستانی vê pêvajoya navbera Birêz Öcalan û di navbera Baxçelî û Erdogan da hatiye meşandin peyama 27 Sibatê bîne bîra xwe mesela mafê Kurdin netewî tiştek nahatiye nîqaşkirin vê dirê de zaten tiştek nîne dewleta Tirkiye pêvajo da ku ez ê mafê Kurd bidimê nahatiye nîqaş yani ser vê destpê nebûye pêvajo bi hawakî çawa ev çekdarên PKK êlçeyên Kurdistanê şer dikin vegerin Tirkiye an her derecin çekê xwe deyne û PKK bi hawakî xwe feseh bike rêveberê dibêje Birêz Öcalan jî ew jî dibêje tamam nota dawiye de çi gotibû ya te dî bi devikî Sirûyan dergot lê hewceye tiştên qanûniya bang be tiştê qanûnî ne ji bo mafê Kurd wê netewî nas bibe ji bo ev kesên hatine girtin û ev kesê werin çeka berdin ev kesana kanibin azad serfiraz bi pirsgirêkara rûbirû nemîne velhasıl yani ev pêvajo li ser mafê Kurdî yê netewî û nizanim zimanê me bide vê hewa zaten dest pê nebî ha dibe çi li ser çi destekî bibe evê tişta bixwarabîne muheqaq wexta tiş çêbir wê çi xwarabîne dibe demokrasiye bixwarabîne Tirkiye demokratîk bibe dibe hinekî mafê Kurd netewî jî weke ziman e weke tiştê din e çand û kultur û muzîk û stan û kilam û dûruk û dengbêjî wî jî dibe nas hinekî dibe çi cî têra bixe ev ihtimal heye zaten ama mesele pêvajo li ser vê nadiye dest pê kirin ji bo me bingeh çi ye peyama Birêz Öcalan daxuyaniya wî ya 27 Sibatê ye yani li Bakurê Kurdistanê Kurd wê mafê netewî ez û tu dibixwazin ê dibixwaze ama konjektûra îro da ev xewn û xeyal e mesele yek li Rojavayê Kurdistanê mafê netewî destê me neheve tirsa me hew e yana li Tirkiye em ê mafê ev xeyal e niha ev îro di vê konjektûra îro da xeyal e tu nikane her hem li Rojavayê Kurdistanê hem li Bakurê Kurdistanê hem li Başûrê Kurdistanê hem Rojdatê Kurdistanê çar perçe çar hêrî tu nikane mafê Kurd dest bixe hewceye kozik bi kozik gav bi gav be me jî Kurd hêviya wî çi ye li Başûrê Kurdistanê tiştek dest ketiye ew bê parastin hilnekşe bi hawakî û Rojavayê Kurdistanê ev tiştê çardeh sala bi berdelek giran bi dest ketiye bê parastin û misoger bibe qala navnetewî de têke bi fermîyetekê mesele ev yana li Bakurê Kurdistanê ji bîra bike tu li stadyuma Amedê her wext wê pankarta ûlû önder Atatürk wê li her deverê bi te rakirin bide û tu mecbûr e vê ji bîra bike niha Mesela ama Emine Bozdağ xeyala me çi ye di pêşerojê da dibû gelo Başûr Rojavayê Kurdistanê bi hawakî biban mînak ji Bakurê Kurdistanê ra gel dibê çe gel asîmle nebûva gel nehate helandin ziman nehate helandin Rojavayê Bakurê Kurdistanê em çawa kanibe kurdatiya xwe bi parêze hetanî çel pênce sal din mesele ev e hewceye mesele ev e Erê Emine Bozdağ dibêje rêveberiya Xweser eger bi serî de êrişê ser Colanî û çeteyên wî bikira dewleta Tirk û êrişê Rojavayê Kurdistanê bikira daxwaza Tirkiye ji xwe ev bû li firsendekî digeriya yani ew gotina te ya pêşî tevlî nabe ew ji bi vî şî tamam Musa negotiye boya ji ber te bidim Musa negotiye Mogotiye hewceye wan jî bigota dibe çe diyem hatbêjin Kuzey Doğu Sûriye'den tiştekî wisa dibêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê min negotî bira jî ser Colanî bikira wan jî li wê derê ev axwa niha destê wan nekanî û bigota heyran ev Sûriya kir kîjan Sûriya ava bibin em jî weke federasyon li wê derê xwe îlan dikin û weke Rêzdar Ahmed İlhan dibe çe wezîra nizanim karê derve filan kes wezîrê karê hundir filan kes wezîrê artêşê min got wê çaxeyê kanî bu ev îlan Kurda bi serê xwe bikira min ev gotiye niyana bira Kurd wêsa çê êrişî Colanî bike Memo dibêje
ezmîna te nav fikirim Kurd wê sedî sed qezenşkin. Ew ê bi ser bikevin. Ew ê mafê xwe netewî bi dest bixin dibêje. Tamam e. Hevano. Ez ji we re bêjim ev weşanê me zidî de pir însan tên li me temaşe dikin, şîrove dikin, fikrê xwe dibêjin. Rêca me ji we ew e wextê ku hûn fikrê xwe dibêjin zêde bila heqaret li şexsiyetê Kurda tune be. Rexneyê xwe elbetî bikin. Hûn dikarin rexne bikin, hûn dikarin fikrê xwe bibêjin. Lê dibe heqaret tune be. Ama ez dibînim ku îro nexrabe. Yani heqaret tuneye jî. Normal însan rêz û hirmet nîşanê her kesê yetî didin, tenê fikrê xwe dibêjin. Em jî wekî civak divê vekî. her rêveberê Kurd, her rêberê Kurd li çar perçên Kurdistanê hemî ji bo gelê Kurd pîrozin. Hemî ked û bede dalî. Yê niha destê dijminan dîl hatine girtin zîndana lanin û yê li serê çiyanin û yê dibinê axêlanin. Hemî ji bo min pîrozin. Ez dibêjim mala we ava hevano ji kerema xwe re bibin abone, bibin endam, qatil butûnê heye, hema pêlêkin. Armancekî me heye, em dixwazin vê kanalê hinek mezin bikin, plan û projeyê me hene. Eger hûnek piştgirî bidin me, em kêfxweş dibin. Rast e Ronî? Hewceyê herkes biecibîne. Yekemîn yani ev bername dest pê dike biecibanin. Biecibînin, şîrove bibe û her wiha parve bibe û her wiha piştgirî bêdanîn. Ji hêla finansî da ez cana ez ji te re dibêjim mamoste. Ya tu ji min re dibêje Ronî laptopa min tu dibê çi ye? Dibê laptopa min dicemînê. Ez zanim ê zanim min tu me li zîrê hejî teve me pê weşan kir. Malneket laptopa te êdî kesek bi kar nîne. Yani kamera laptopa te hewceyek pir baş. Velhasıl ne yani ev laptopa êdî kes bi kar nîne. Velhasıl ez bixwe ez zanim tu çi zehmetî dikişî. Çawa zehmetî dikişî çünkü bir rojê tu cana telefon bikir Ronî tu dibêje ez hêlekê vê nûçe çêdikim vê çîrê çêdikim tu du nûçe sê nûçe ji min re bişîn dibêje Ronî tu kana vana ji min re bike nûçe dorî bike ji min re bişînî. Ez zanim tu roja xwe ji serê sibê de heta nêvarî tu vî karî bike. Velhasıl hewceyan piştgiriyê bidin. Yê kanibin dibe çe biecibînin lê gudarî kin bibin endam piştgiriyê bidin, yê kanibin finansî piştgiriyê bidin. Velhasıl yani hewceya piştgiriyê tev hev bidin vê kanalê û kanal jî kanala me hemiye ez wê jî bêjim weke Ronî kanala min jî yani ez car carna alî te dikim ji te re nûça çê dikim car carna tu dikeve tengê dibêje Ronî filan kes heye ez mecburî gerek indan vê nûçê çêkim filan kes heye ji bo min têkeve têkiliyê. Velhasıl em herkes gerek tiştekî bikin ê min bixwe ji bo vê kanalê çi dikeve ser milî me dikim ez vê dibêjim. Malatya va gelek hevalê me jî hene dervey Avrupayê jî destek piştgirî didin me lê dibe em jî êdî destek piştgirî bidin wan ji alî aborî ve pêdiviya wan jî heye. Em divê xwedî li hev derkevin weke xebatkarên çapemenî. Mala we ava her hebin. Ronî gelek spas dikim. Spasiya te dikim mamoste û silav birêz ji hevalên me temaşe kir, şîrove kir, ê bi me re hemfikir an nehemfikir silav ji bo wan. Hevano ji bîr nekin vîdeoya Ronî Ruha ku wê rojê hevpeyvîna me hebû dûr û dirêj basa bîranînên xwe yê Kobanê kiribû min weke beşekî taybet montaj kiriye di beşa vîdeoyê de ye di beşa zindî de nine di beşa vîdeoyê de mi vê spê parve kiriye hevalên ku merex dikin bîranîn û serpêhatiyên Ronî Ruha yê li Kobanî yani hem têda mîzah heye hem dram heye hem êş heye her tişt heye yani hevalên hestiyar wê nikaribin hêsrê xwe bigirin ka herin temaşe bikin hevalê ku temaşe nekirime beşa vîdeoyê de ye mala we ava gelek spas dikim.